پرتوکا خوندنه روپا 140 و 141 در 6b هنداری 9 و 10 روش هوایی لجهانه Almanya. Li Bakur û Almanyaya navîn berfeke bênavber ji do ve dibare. Qalindaya berfê li Hindiyan gêşte 10 santimetroyê. Li başûrê Welêt berf nabare, lê sermayeke hişk heye. Taybetî li eyaleta Bavyerayê. Seranserê Almanyayê bi ewran dagirtiye, ji bilî bajarê Kîlê. Germayî li Berlînê 0 derece. Li Kielê 3 derece, li Kölnê 2 derece, li Hamburgê 3 derece û li Munîhê li binê 0,3 dereceye. Rusya. Welatê Rusya zivistanê di bin berfê de ye. Ciyê herî sar ê cîhanê Sîbîrya ye. Do êvarê li bakurê vê heremê sermayî gihişte li binê 0,64 dereceye. Ji bilî heremên Deryayê Reş li hemû derên vî welatî berf dibare. Rewşa hewaya Rusyayê bandora xwe li welatên cîran jî dike. Li Moskowayê sermayî li binê 0,23 derece û hişk e. Micekî sift bi ser bajêr dagirtiye. Li Pêtersburgê li binê 0,8 dereceye. Hindistan. Herçiqas demsal zivistan be jî, havîneke derengmayî li vî welatî berdewam e. Li navenda Hindistanê li ser daristanan baranên mûson bênavber dibarin. Barîna baranê pîleya avê bilind kir û lehiyê ji erdê rakir. Lehiyê 30 gundan da berxwe û bir. Li gorî Hizran lehiyê 300 merivan ku praniya wan jin û zarok bûne xeniqandiye. Li heremên dinên Hindistanê tavên rojî diberiqin. Germayî li Delhiya nû 22 dereceyê. Li Bombayê 26 û li Kalkutayê jî 28 e.